gel bi taybetî dayikên me û hemû temsîliyetên saziyên me, rêhevalên me, ciwan û hevalên jin bi taybetî jî mêvanên me yên qedirbilind, hevserokên me yê KCD birêz Berdan Öztürk û berdevka partiya me HDP birêz Ebru Günay. We me perî kir, hûn bi xêr hatin, ser sera ser çava hatin xwendin. Ez jî bi rihê û bi kelecana 14 Tîrmehê bi rêzdarî kongra me ya awarta yekemîn Cizîra Botan silav dikim, dîvana me, delegasyona me xêrhatina we hemûya dikim. Gelek nexêrxwaz hatin cem hevdu. Gelek êrîş kirin. Talan kirin cih û warên me. Dest danîn li ser îrada gelê me. Bajarên me xira kirin. Em tecrîd kirin. Vîna gelê Kurd tecrîd kirin. Zarokên me li ber malan, li ser nimêjan û di bodroman de qetil kirin. Destdirêjî zarokên me kirin. Destdirêjî bedena jin kirin. Çanda uyuşturucuyê, çanda tecawîzê belav kirin di ax û avên me de. Daristanên me şewitandin. Gorê zarokên me xiran kirin, wêran kirin. Her roj operasyonên siyasî li gel gelê me kirin. Bi hezaran jin, ciwan, rûspî, rêheval, pêşengê gelê me dîl girtin, kirin zindanan de. Lê dîsa ser neketin, dîsa ser neketin û wê tu car jî ser nekevin. Ji ber ku em gelekî xwedî rêxistin û xwedî partî ne. Hezar silav li rêxistina gelê me be, li partiya gelê me be. Li hember hemû zulm û êrîşên, li hember vê qetlîam û talankirina xwezayiya me, qirkirina siyasî me weke Rêveberiya Botanê partiya xwe tenê nehêlişt, me gelê xwe tenê nehêlişt. Me hêza partiya xwe parast, me rûmeta gelê xwe parast. Em bi gelê xwe serbilind in, em jî di huzûra gelê xwe de serbilindî bisekinin. Hezar silav li we be, hezar silav li têkoşîna we be. Weke weke pêşengê Cizîra Botan gotîn, Vaye em ser lingê xwe ne, me çok da naynî û em çok Daynaynin. Me berxwedana xwe xurt kir, berfireh kir. Em bûn hêviya mirovahiyê, em bûn hêviya gelan, em bû hêviya ciwanan, jinan, bawermendan. Ji bo serkeftina gelê me, wek nûnerên we, bi jin, bi ciwan, bi hemû rêxistinên xwe, Partiya me em ê têkoşîna xwe ji îro pê de jî berdewam bikin. Kesê di hundirê me de ti qelsiyê wê li hemberî me nebîne. Ji ber ku em deydarê rihê 14 Tîrmehan e. Ji ber ku em deydarê zarokan me ya Cemîle ye. Ji ber ku em deydarê dayika taybet heft roj û heft şev in. Ji ber ku em deydarê hevserokên bajarên me Heval Yüksel û Heval Mehmet Tunç in. Barê me gelek giran e, lê hêza me ji barê me girantir e. Baweriya me ji hêza me girantir e, zêdetir e. Îro kongra me ya di awarta de ji bo ku em serkeftinekê bikin, Pêwîst e em rêxistin kirî bin. Civaka ne rêxistin kirî be ew civak wê dibe ku. Hilweşe bi hemû sîstema xwe, bi hemû awayiyê xwe. Hevqas êrîşên ku hatîn kirin, eger nekaribin hêza me, quweta me, tifaqa me belav bikin, ew jî ji rêxistinbûyîna me tê. Îşte ji bo wê jî HDP îro hêviya gela ye, di Botanê de jî çavkanî û dilê Kurdistanê çavkanî û têkoşîna HDP'ê bi xwe ye. Îro roj dem dema yekîtiya gelê Kurd e. Dem dema hilweşandina faşîstan e. Dem dema tifaqa nexêrxwazan e. Û dem dema serkeftina gelê Kurd e. Dem dema serkeftina HDP'ê ye. Bi vê minasebetê vê komcivîna qedirbilind silav dikim û vê kelecanê bi taybetî van demên dîrokî û zor û zehmet de temenê xwe yê biçûk û jana xwe ya mezin hevseroka me Birêz Güler Tunç heman demê hevserokê me Uzeyr Kılınç di kesayeta wan de hemû rêvebiriya me ji bo xebatên wan spasî em dikin û em bejna xwe wa îrade we ya xurt ditewînin. Hevalên ku bên jî em ji bo wan jî di vê pêvajoya rûmet de vê serdema azadiyê de serkeftinê dixwazin. Ji bo keda kongra amadekariyê jî em spasiyê xwe pêşkêş dikin. Naxwazim gelek dirêj bikim, mêvanên qedirbilind hene wê çend gotinên siyasî ji me re bibêjin. Lê bi helbesta kurt û kurmancî bi cigerxwîn dixwazim temam bikim. Pir xurt û hêz im, ez hebûn im, her dem di nav damar û xwîn im, her heme qet namirim. Bihişt ez im, agir ez, bihar ez im, rakir ez. Nexêrxwaza xemgîn kirim, dost û hevalan keyfxweş kirim. Jîn im ez, bihar im, jiyan im. Ev ax û ba, av im ez. Ev pêt û alav im ez. Xweşrolî berdav im ez. Ez dengên karkeran, keda jin, keda cana ciwanan, keyfxweşiya zarokan, dilxweşiya dayik û bavan im. Ez vîn im, ez bawerî me. Ji jîna cigerxwîn, ji dil ez heme, ez do hebûm, ez îro heme, ez ê sibe hebim. Serkeftin be hevalno, serkeftin be. Dîrokeke navnetewî be hevalno. Em we serbilind in hevalno. Em jî spasiya parlamenterê xwe Nûran Îmîr dikîn. Gelek spas. Niha jî bûna mafê axaftinê. Hevserokê Kongra Civaka Demokratîk Birêz Berdan Öztürk. Ez jî serî da dayikê me û hema hemû hewara rêzdarî ser navê Kongra Civaka Demokratîk silav dikim û xêr hatin ser çava û ser serera me. Şexsê Kemala û Xeyriyeyê de hemû şehîdên Kurdistanê em careke din bi rêz bi rêzdarî bîr tînin. Em bawer in hêviya me xurt e. Hetanî azadiya gelê me em dest nexin jî ev têkoşîna me em ê berdewam bikin. Berdel be berdel em amade ne ku bidin ji bo azadiya gelê me hewşa parçe de bidin. Sê tişt heye ez ê Cîzra Botan da rastî jî gotinê zêde hewce nake. Sekna Cîzra Botan dîroka me hetanî roja îro tekoşîna me yê çi awayî bibe. Sekneke çane hember faşîsta yekperesta zaten rastî jî hetanî roja îro jî vê sekna xwe da gelek tiştan re jî bûye bersiv. Dewlet. Avakirina xwe hetanî roja îro. Em lê dinêrin ji me re gotin Kurd tune. Me re gotin Poşkey poşkey gelê Kurd heye, ev na ne mirov in ne însan in. Gelê Kurd re gotin heywan in. Ev tişt gelek tişt berê vê dinêre heqaretê herê mezin li gelê me kirin. Me anîbûne asteke wisa rastî jî êdî me şerm dikir zimanê dayika xwe em biaxivin. Me şerm dikir em bêjin em Kurd in. Me şerm dikir ku em bêjin erdnigariya Kurdistan. Hetanî kî derê hetî em dinêrin Rêberê Gelê Kurd Birêz Ocalan û hevalê wî van gotinê wan re, van qetlîamê wan re, van polîtîkaya asîmîlasyonê re got bes e. Em evê qebûl nakin. Gelê Kurd gelekî qedîm e. Hezara salan e li ser erdnîgariya Kurdistanê gelê din re tevahî jiyaneke rûmet daye meşandine. Ewa rastî jî xwe re berxwedanek anî, îro ku em dinêrin li cîhan li tev gelê Kurd nas dikin. Gelê cîhanê tev gelê Kurd nas dikin. Berxwedana xwe gelê Kurd hate naskirin. Rojava de jiyaneke ça dixwaze ew da nîşankirinê îro tê naskirin. Lê pirsgirêk berdewam dike. Rastî jî ku em dinêrin wata Birêz Ocalan re ev ê dewletê, îktîdarê, hikûmetê hevdîtin pêk danî behsa du salan dikin. Rastî jî gelek tişt Tirkiyeyê dest pê kir û kare guherandinê. Hêla demokrasiyê de jî azadiyê de jî gav hat avêtinê. Hêla aboriyê de rastî jî pêşiya gelê Tirkiyeyê vebû, pêşiya Tirkiyeyê vebû. Lê belê careke din mejiyê dewletê kete dewrê got pirsgirêka gelê Kurd tune ye. Anîna asteka wisa ku gelê Kurd tune ye, careke din xwestin plana ku amade kir, nav wê planê de xwestin careke din sîlahê, kuştinê, girtinê, polîtîkayê asîmîlasyonê ve gelê Kurd xwe bikin. 6 sal e jî her beşê civakê ku em dinêrin rastî êrîşê giran jî çêbû. Lê belê Gelê Kurd sekna xwe va, rastî rastiya wê ev e, sekna xwe va ew planê wan tev derxiste bolayê. Suleyman Soylu carê carekî va got ruha xilas bû du meha wê xilas bû. Hetanî Nîsanê ê xilas be. Îro ku noqta hatine em nidinêrin çeta ra, mafyayê ra têkilî wan tev derketî ortê. Yanî boyê tu ser dijmintaya gelê Kurd, em rastî dinêrin ser dijmintaya gelê Kurd, hundirê dewletê vala kin dewletê ya tişta nema. Ketiye destê diza, ketiye destê çeta, ketiye destê mafya. Eva sekna gelê me, sekna herê dawî 6 salî, sekna gelê me va. Rastî yek qirêjiyarê wan derketine holê, gelê me vê sekna xwe va jî peyamek jî da. Pirsgirêka gelê Kurd tu wext kuştin, girtin û polîtîkaya asîmîlasyonê wan nikare çareser bike. Pirsgirêkek heye, gelê Kurd mafekî dixwaze wek mafê gelê din, jiyaneke azad dixwaze, jiyaneke wekhev dixwaze. Boye ku ev pirsgirêk çareser bibe yek rê heye. Yek cîk heye. Yek rê yek cîk heye. Yek şexisek heye ew jî Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan e. Em bira li Cizîra Botan careke din dibêjin. Neçin Pêşeroja gelê Tirkiyê nefiroşe Amerîkayê, nefiroşe Rûsyayê, nefiroşe Ewropayê, dewletê Ewropayê. Pirsgirêka gelê Kurd careke din dubare dikin, dûr neçin, Îmraliye birêz Ocalan e, başka Rê û rêbaz tune, çareserkirin jî diyalog e, ser diyalogê ancak hûn pirsgirêkê çareser bikin. Wekî din her ferdekî me, yek kesekî me jî bimîne, hetanî em azad nebin em. Em ê vê tekoşîna xwe berdewam bikin. Hetanî em vê tecrîda li ser şexsê xwe her malekî de ser şexsê xwe ku em neşkînin ewa berxwedana yê berdewam bike. Kîngî em tecrîda li ser şexsê xwe bişkînin em Birêz Ocalan jî azad bikin, em ê girtiyê azadiyê jî yê zindana de hevalên xwe jî azad bikin û em ê Kurdistaneke azad, Tirkiyeke demokratîk tev tevayî ava bikin. Dibêjin careke din hemû serîda dayikê me, hemû hevala bi rêzdarî silav dikin û xêr hatin ser çava ser serava. Hevala rica me ji we heye. Hûn haj zarokan bibînin yek û bîde bêdeng bimînin. Hûn zêde.